Silav û rêz temaşevanê hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Temaşevanê hêja em ê îro jî di derseke nû de li pêşberî we bin. Di dersa îro de em ê li ser qertafên Kurdî bisekinin. Di dersa derbasbûyî de em li ser biwêjên Kurdî sekinîbûn, me ew mijar xilas kiribû. Êdî em ê îro li ser hinek qertafên Kurdî bisekinin. Hevalên me jî li pêşberî me ne. Hûn jî bi xêr hatin hevalno. Xêr. Hûn çawa ne? Baş mamoste, hûn çawa in? Baş im, Xwedê ji we razî be. Ser çava hatin. Belê me got çi? Me got em ê li ser qertafan, ser qertafên Kurdî bisekinin. Ti kes nego me qertaf çi ne? Hûn zanin qertaf çi ye? Qertaf ez zanim. Çi ye? Qertaf. Ek. Ek, bi tirkî ek, belê. Em bêjin di kurdî de di kurdî de qertaf. Belê, ji xeynî qertafa carna pêvek jî dibêjin. Lê em di çêtir di rêzimanê de, di gramerê de peyva qertaf tê bikaranîn. Em binivîsin. Qertaf. Mamoste, qertaf dibêjin akademîk. Yanî ne ji bo Peyva akademîk. Ji pêvek em karin bêjin belkî di di jiyana rojane de çêtir tê bikaranîn lê belê ji bo gramerê qertaf tê bikaranîn. Belê me belkî ez dibêjim we hinekî tirkî dîtiye ne wextê ku çikekî we tirkî dîtibe belkî zimanê dî jî ji we re hêsan bibe. Di tirkî de jî hûn zanin du curê qertafa hene pêşiyê. Bi kurdî em dibêjin qertafên Kesa kêşanê û qirtafên bêjesaz. Bi tirkî jî dibêjin çi? Yapım û çekim eklerî. Em binivîsin. Ya pêşî qirtafên bêjesaz an jî em bêjin kêşanê. Pêşî va binivîsin. Piştre jî qirtafên bêjesaz. Belê, di curê qirtaf hene. Em dixwazin çika va jî binivîsin vê dirê. Me çika va nivîsin me bijin yapım ekleri piştre jî çekim ekleri. Belê, me got Kurdî de jî weke Tirkî pêşî du cur hene. Dixwazim piçekî li ser cudatiya ve bisekin û dû re me qirtafên kêşanê em ê ji we re bêjin. Qirtafên kêşanê maneya peyvê cuda nakin. Yani maneya wê naguherînin. Yani şexsê wê, zemanê wê, rewşa wê diguhere lê belê maneya wê naguhere. Lê belê qertafên bêjesaz maneya peyvê diguherîne. Ez ê mînakekî pêşî bidim, piştî demê li ser wayê dê bisekirin. Yani çi cudatî heye nava de. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin em dibêjin xwê xwê û em dibêjin xwêdank. Xwêdan an jî xwêdank. Li vê derê xwê çi ye? Tirkî xwê. Kendi. Tuz. Ha şey. Xwê. Xwê tuz. Ne xwe. Xwê. Ne weye? Xwê tuz. Xwê dank çi ye? Tuzluk. Tuzluk. Zaten çê nabe ku bê şekerlik. Ne. Xwê tuz be, xwê dank jî gelek tuzluk be. Belê me got çi? El vê dire xwê tuz, xwê dank bû tuzluk. Yani xwê û xwê dank eynî tişt e? Na. Na, ne tişt, ne eynî tişt. Na. Em xwê dixwin, lê em xwê dankê naxwin. Cudatiyeke baş heve heye miheqiq. Êdî em dibêjin vê dank, vê pêvek an jî qertafa dank çawa kiriye? Maneya xwê guhertiye. Na, yanî ew êdî xwê ji xwê derketiye bûye tiştekî dî. Em ji vê re em ji va qertafa re dibêjin qertafên bêjesaz. Yanî bêjeyeke nû saz dike, çê dike. We fêm kir ev der? Belê. Û me got qertafên kêşanê maneya peyvê naguherîn. Weke çi? Weke em dibêjin diçim. Diçim. Li vê derê im û di her dik jî qertaf in. Her dik qertaf in. Peyva me çi ye? Çûn e. Çûn. Çûn çi ye? Gitmek. Çûn, gitmek. Yani jî em bêjin çû, gittî. Peyva çû bi rastî piçkê ew li vê derê cudatiyek heye di kurdî de ku peyv xwedê di halê xwe yê kokê de bê li gora dema borî hatiye kişandin. Li gora şexsê sêyem dema borî hatiye kişandin. Êdî peyva çûn hem di hem jî im an jî me. Qertaf standiye ama her dik jî maneya çûnê xira nekiriye. Dîsa ev çûn weke ku em zanin yanî bi tirkî dibêjin gîtmek. Mamoste tirkî de jî ev ne? Erê tirkî de jî weke me got tirkî jî ev vê derê piçikî şibandin heye. Li vê derê di ji bo dema niha pêvekeke û im jî ji bo şexsê yekem yê yekhejmar. Yanî maneya çûnê nehatiye guhertin. Ne? Ez fam kirim. Belê. Belê. We ev der fêm kir? Belê. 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 Di hevalê me nû hatine. Em dixwazin we jî nas bikin. Em dikarin xwe bidin naskirin. Nameyê min Zeynep. Ez Diyarbekir re yena. Ez Zaza. Ser çavan. Bila hevalê me jî xwe bideyî naskirin. Navê min Rûşe. Ez Mardîn. Ji Mêrdînî. Mardînî. Ser çavan. Belê. Tişek heta vê din pirsin heye? Em ê derbasî Mamoste, Tirkî de jî hani ez nikarim Kurdî bêjim hani Tirkî bêj sekna. Tirkî bêjim. Hani yapım eki kelimenin anlamını değiştiriyordu. Evet. Çekim eki olduğu gibi bırakıyordu. Hani BJ saz û kêşan hani biz orada hatta Türkçe'de e, sınıflandırırken yapmak işte hani Erê. yapılandırmak tekrar diye öğreniyorduk. Yani BJ sazın kelime anlamı itibariyle böyle yapılandırmayı hani çağrıştırmıyor bana. He. Tişek tune, tişek nabe. Nikarim fehm bikim. Yani bi rastî çê dibe cana jê ku em ji maneya peyvekê ji gotina wê nederxin. Ev tişekî mimkun e. Lê bi rastî belkî ji bo kêmasiya me jî ji ber kêmasiya me jî ev çê bibin. Bêje weke hûn zanin ji bo peyvê tê gotin. Kelîme, iştegalî, bêje. Bêje saz, sazkirin jî çêkirin e. Ne? Tê dibêjin sazker yanî çêker. Yani bê filan tişt saz kirin yanî çê kirin, ava kirin. Em bêje saz yanî bêjeyekî nû çê dike. Xwe fêm kirin? Belê. Yanî cana jê ku em ji ber ku em nafikirin bi wî şeklî tam manayê nadirkeve. Lê em wa li binê binêrin em ê fêm bikin. Belê me got qertafên du qertafê kurdî hene pêşî. Em ê Me kirine du cur. Em ê pêşî li ser qirtafên kêşanê bisekinin. Qirtafa pêşî em dibêjin ya dema niha. Qirtafa dema niha. Çi ye ew jî? Di ye. Belê. Di ji bo dema niha qirtafa lêker ye. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin ez. Di jiyana me de. Ez dixwînim. Dixwînim. Li vê derê çi heye? Di heye. Yani em ji di fêm dikin ku ev ji bo dema niha gotiye. Mesela dibêje ez dibazim. Dibazim. Mamoste ev ez diçim. Diçim jî. Ez diçim jî ferq nake em karin bêjin. Ez diçim. Ez dikim. Ez dikim. Ez dibim. Û her wekî din. Ez mirim. Ez mirim. Em ji bo kengî dibêjin dema borî ne? Li vê derê di di tune heye di? Tune. Yani ku di di vir de heba ne? Mesela ez dimirim. Ha niha dimirim. Dimirim. Ne do ne sibe îro niha. Ez dibînim. Ez dibînim. A niha dibînim. Ez dibînim. Belê, ev qas mînak bes dibêjim qey kerem ke. Mamoste we peyvê ku te ya zîk nisandin sadece ewa pêşiyê Belê. ya ku pêşiyê di hatiye ewa sadece kêşan e. Belê, yani li vê dirê na li vê dirê di jî Qirtafa kêşanê ye û im jî. Lê belê em niha li ser ji ber ku em li ser qirtafa dema niha disekinin em qala vê nakin. Ew jî qirtafa kêşanê ye lê belê em niha li ser vê disekinin. Belê. Mamoste bo kî Kurdî zimanekî bikümlü. Tirkî dibêjin bikümlü. Erê bikümlü. Ji bo tewang tewangeh belê. Yanî em em ê li ser wê jî carekî bisekinin. Em ê li ser wê di derseke dî de li ser tewangê jî bisekinin. Yanî di kurdî de malûma peyv têne tewandin. Em ê li ser wê derê jî bisekinin. Mesela em dibêjin çi? Ez nabêjim ez çûma bajar, ez dibêjim ez çûma bajêr. Yanî ev bajar me bi çikî tewand. Yanî me eşkere kir, me belî kir. Ev nake di cudatiyeke kurdî ye. Heta ji bo însana jî em dibêjin. Mesela ez nabê ez çûma mala Silêman, ez dibê çûma mala Silêmên. Em ê çine mala Sêlih. We bihîstiye ev cudatiyeke zimanê kurdî ye. Em ê çine mala Sêlih. Eslê xwe navê Salih e. Dibêjin em biçine mala Sêle, em biçine mala Silêmên yanî Silêman. Mehmet, Mihemed. Me got em biçine mala Silêman, ti kes weke bê nizanê Silêman kî ye. Lê ku min got em biçine mala Silêmên, ez û tu zanin em qala kîjan Silêmanê dikin ne. Yanî ew cudatiyek e, em ê derseke dî de li ser wê bisekinin. Belê, we pêvekê dema niha fêm kirine. Cudatiyeke dî dibêjim, mesela di daçekek heye lazim e ku tevlî wê nekin. Mesela dibêjin çi? Ez dibêjê di dibistanê de di dibistanê de ders dan. Li vê derê di yanî di du di hene. Kîjan e? Yek ev e, yek jî ev e. Kîjan ji ve pêveka deman heye? Yek jî ne ev e, ne? Yanî li vê derê dibistan ji xwe ev di koka peyvê de heye. Te eleqe ew ne qirtef e. Û eva pêşî jî daçek e. Yanî bi tirkî dibêjin çi? Dê da. Maneya dê da. Didê peyvê. Ez dibêjin çi? Di. Yanî dê an jî da. Mesela dibêjin di mektebê de, di berîka min de. Di jiyana me de. Di jiyana me de. Yanî ev di û ev nakê cudatiyek wa heye. Ev axlebe cuda tê nivîsandin û tê serê peyva bi wa ve nayê nivîsandin. Di serê peyva dê yê em karin bêjin di serê nav û navdêran de tê. Lê belê di tê serê lêkerê. Yanî ev fîlan re bi lêkeran re tê nivîsandin, pê ve tê nivîsandin. Cudatiye ev e. Belê em derbas bin qirtafa di dua em bêjin qirtafa raweya fermanî. Em vê jê bibin wê baştir bibe. Ez jê bibim. Qertafa raweya fermanî. Rave çi ye? Rawe em dibêjin kîp tirkî. Rawe. Fermanî jî emîr e herhalde. Du emîr kîpê. Belê. Rawe kîp. Fermanî jî binivîsin. Emîr. Emîr. Yani ferman kurdî mizan emir tê bê fermana filan kes rabû. Ferman. Gelek cara fermana însanê me hatiye rakirin ew ye. Belê qertefa raweya fermanî me got ev çi ye? Em karin bêjin b ye. Ew adî d bû ev jî çi ye? B. Ev jî bi tê serê lêkerê û pê ve tê nivîsandin. Pê ve tê nivîsandin. Em ji vê re jî dibêjin qertafa raweya fermanî. Êdî di dawiya peyvê de jî, dawiya lêkerê de jî cudatî çêdibe li gora şexsan. Em ê ser wê jî bisekinin. Weke me got çi? Me got bişkîne. Ji bo yekhijmaran bêjin. Yekhijmar bêjin bişkîne. Em yekhijmar bêjin. Yekhijmar. Tekil. Yekhijmar. Tekil. Pirhijmar. Pirjimar an jî pirjimar. An jî hejmar bi her dîsê şekla tê nivîsandin. Ev jî çoğul. Belê. Mesela me got çi? Me got bikişî ne. Li vê derê fîîla me çi ye? Lêkera me kişandin e. Ne? Kişandin. Êdî serê wê bi hatiye bikişîn. Ji ber ku yekî tenê ye em ji yê qarşî xwe re yê pêşberî xwe re dibêjin tu bikişîne. Ne? Bikişîne. Yani hem ev hat hem jî ev hat. Bikişîne. Em bêjin Birjîne. Birjîne. Rijandin. Ne fiîla me, lêkera me. Bixwîne. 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 Bibîne. Bibîne. Wek wê. Bişkîne çi ye? Dibêjin kir. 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 Birjîne. Dök. Dök. Bixwîne. Oku. Îqra. Ne. Emrê Quranê yê pêşî. Yan jî dibêjin bimeşe. Bimeşe. Bimeşe çi ye? Yürümek. Yürü. Yürü. Değil mi? Bimeşe. Bimeşe. Biner. Yürü. Binêre. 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 Bakmak. Ew jî bakmak yani bak ne binêre. Belê me çawa kir me ji yê tekana yê yekijmar me çend mînak dan. Ê demê ji pirijmara jî bidin çend mînakan. Pirijmar. Belê em dibêjin çi? Bibînin. Bibînin. Yanî kî bibînin? Hûn bibînin. Ne yekî tenê ne weye. Yanî li vê derê bi dîsa heye û li vê derê jî in heye. Yanî in li vê derê piraneyê nîşan dide. Yanî em ne jekî re dibêjin ne hûn bibînin. Ev nayekî tu bişkîne, ev hûn bibînin. Yanî hem di serê wê de hem dawiya wê de guhertin çêdibin, çêdibe. Em dibêjin bistînin. Bistînin çi ye? Satın almak. Standin almak em karin bêjin he. Almak. Satın almak cudatir e. Mesela em dibêjin bikire. Bikirin. Ne? Bistîne wek deste ne bi pere. Bistîne al. Ha ku tu bêje bikire. Mamoste ez fam nekirim. Mesela em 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 serî dîsa bêjin. Standin. Standin. Standin e erê. Lêkera me standin e. Lê belê em emir dikin. Yani ne almak em dibêjin al. Çawa em dibêjin? Ku em bêjin al em bêjin çi? Em ê bistîne. Bistîne. Lê ji ber ku pir in em ji gelek însan re dibêjin em dibêjin bistînin. Hûn bistînin yani hûn gelek in. Belê. An jî mesela binixumînin. Bi binixumînin. Li vê derê kişem lêker heye, nixumandin heye. Nixumandin? Çi ye? Örtmek dibêjin ne? Nixumandin. Nixumandin, örtmek. Em dibêjin çi? Em dibêjin mesela xwarinek we xwariye êdî em bêjin we daniye derekê ji ber ku tiştek heywanek toz tişê pîs nekeve nav de em dibêjin ser xwarinê binixumîne. An jî wê xwarinê binixumîne. Yanî üzerini ört. Tirkî. Belê. Vê de pirsgirêk heye? Na. Kerem ke. Mamoste dema ku tê de dema tê wê demê jî bi tê bikaranîn fer cudatiya wan çi ye? Cudatiya wa êdî di di kirdeyê de jî cudatiyek heye. Mesela li vê derê em dibêjin çi? Yanî di vê de tune diya dema niha de heye ne? Mesela em dibêjin çi? Ez dixwînim. Dema tê ez ya ku pirs kime dema tê. Dema tê. Li wê derê em dibêjin çi? Li wê derê cudatî wiha dikeve ne? Em dibêjin ez ê. Yani li wê derê ê û wê an jî dê dikeviyê de. Mesela dibê Ehmed wê were an jî Ehmed dê were. An jî ez zê yani ew ê dikeve wir de. Mecbûr e ku ê were. Belê. Ew ê yani bi rengekî dê an jî wê divê were pê. Ew cudatiya wê ew. Belê. Em ê bêjin qertafên kesandinê yani bi tirkî dibêjin şahıs ekleri. Qertafên Kesandinê yanî çi yê kesan yê şexsan ne kurdî em dibêjin kes bi tirkî dibêjin şexs yani eslê xwe şexs bi erebî ye şexs ê bi tirkî jî gotine şahıs ne şahıs eklerî qirtafên kesandinê em dibêjin şahıs eklerî şahıs eklerî Belê. Ev jî yê her sêkê yek hejmar cuda ne lê pirhejmar her sêke eynî ne. Weke çi? Weke mesela ez dibêjim ez dibînim. Dibînim. Li vê derê em şexsê yekane, yekhejmar yê pêşî dê nîşandan. Tu dibînî. Li vê derê jî î şexsê duyem yanî li pêşberî me ew dibîne. Ew dibîne. Ev jî şexsê sêyem. Nîşan dide. Di yê yekijmar de di yekijmar de her sê jî têne guhertin lê di pirijmara de nayên guhertin. Weke em bêjin çi pirijmar? Em dibînin. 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 Nin. Hun. Dibînin. Dîsa in û ew dibînin. Ew dibînin. Li vê dirê we ferq kir ku di her sêka de jî in heye. Cudatiyekê ji we re bêjim. Li vê dirê hem yekhijmar şexsê sêyem û pirhijmar şexsê sêyem me weke ew da nîşan dan. Cudatiya we çi ye? Em li vê derê em çawa zanin ku ev pir e, ev gel ev yek e? Ew dibîne li vê derê ne tune ye. Lê ew ew dibînin li vê derê ji ber ku ne heye em zanin ku pir hijmar e. Belê. Ez dibêjim qey wextê me xilas bû. Hûn dixwazin pirsekê bikin. Di dersa werê de înşallah dîsa em ê li ser mijara qertafan bisekin çikî belkî tevlî hev bêne. Yanî li gor van mijarê dî. Belê temaşevanê hêja îro jî em gihana dawiya Kurdî hîn dibim. Bi rastî mijara me bi çikî tevlî hev e, çikî jî dirêj e belkî. Di derseke dî de, di bernameyeke dî de înşallah em ê dîsa li ser vê mijarê bisekinin. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.